Erê tu zanî hêrişkirin bo ser taqîgeha Fordo ji lê Îsraîlê ve ne bi tenê hêrişkirineke bo ser armancên wê yên serbazî li Îranê, belku dibît bibîte egerê berbelavbûna cengekê mezin li navçeyê û bibîte egerê berbelavbûna karesatên mirovî li navçeyê bi şêweyekê ku berdewambûna mirovetî li navçeyê bêxine metirsiyê de. Ji ber vê çendê yasa nîvdewletî hêlên sor danane ji bo hêrişkirin û armanckirina taqîgehên etomî. Îsraîlê hevdestûka hêrişên ku çendîn taqîgehên etomî li Îranê kirîne armanc, ji wan jî taqîgeha Fordo sererê hindê ku neşiya ziyaneka mezin bi vê taqîgehê bigênî ji ber ku ev taqîgeh 90 mîteran li jêr erdê ya veşartiye. Ji ber vê çendê Îsraîl hewl didet ku Amerîka beşdarî cengê biket. Ji ber ku Îsraîlê ew cûrê çekî nîye ku ziyanê bi vê taqîgehê bigênît. Ew cûrê çekê bişêt ziyanê bi vê taqîgehê bigênît ew jî qombela GBU 57 AB ya Amerîkî ye ku 13 ton û 600 kîlogramên TNT heldigirît û bi tenê firoka B-2 Spirit ya Amerîkî dişêt vê qombelê helbigirît. Ji ber vê çendê Îsraîl gelek hewl didet ku Amerîka razî biket beşdarî cengî bibît. Li gorey yasa nîvdewletiya cengî, taybet li gorey qaîda 42 ya yasa cengî ya irfî, bi hîç şêweyekê nabît taqîgehên etomî yan jî ew navçeyên ku madên kîmyayî û etomî tê de dihête parastin bêne armancgirtin. Ji ber ku armancgirtina van taqîgeha û van navçeyan dibîte egerê berbelavbûna îşaatên ziyanbexş, herwiha berbelavbûna madên kîmyayên ziyanbexş li nav hewayê de, bi şêweyekê ku xelkê navçeyê tûşî çendîn nexweşiyên demdirêj biket. Herwiha peqandina vê taqîgehê li jêr erdî dê bîte egerê wê çendê ku ava jêr erdî jehrayî bibît û xaka wê navçê bi kêrjiyanê nehêt û ziyanên mezin bigihine jîngehê li wê navçeyê. Her ev e bû egerê wê çendê ku taqîgeha Zaporîjya etomî bihête parastin û çavdêrîkirin ji layê Ajansa Nîvdewletiya Wiza Etomî sererayê berdewambûna şerê di navbera Rûsya û Ukrayna de. Ev e bi wê çendê de ku ev taqîgeh bête çavdêrîkirin û parastin ji armanckirinê û peqandinê. Belê Îsraîlê her li destpêka hêrişên xwe yasa cengî bin pê kiriye û çendîn taqîgehên etomî li Îranê kirîne armanc û Amerîka ya berniyasa bi binpêkirina yasayên nîvdewletî bi şêweyekî giştî û yasayên cengî bi şêweyekê taybetî. Ji ber vê çendê hîç yasayeka cengî neşêt Amerîka û Îsraîlê rabigirît. Bi wê çendê ku hêrişê nekene ser taqîgeha Fordo. Eger hat û hêriş kirin bû ser taqîgeha Fordo, di berjewendiya van her du dewletan de bît. Erê bo çûn hewe çi ye? Hin keser dikin ku Amerîka dê beşdarî cengî bît yan jî dê vê cûre çekî bi Îsraîlê det? Bo çûnê xwe di komêntê de binivîsin.